Belê, silav rêz hurmet ji bona guhdarvana ezîz temaşevanê jara. Îro me tabî sozeka baş dabû me ku em ê şayê dengbêja me dengê hûn guhdar kir. Hefteyê rojê pêşî me çûn. Em îro jî dengê dengbêjê mezin me dabû îro jî dengbêjê şagirtê dengbêja em bidinê îro Em ê îro ser me ser YouTubeê de na me dengbêj ku şayê dengbêja me dengê wana ku didayê wê alî de telîf davêtin me me dengê wana tê birînê ser Facebookê ser YouTubeê ser Instagramê ez her sêka tev TVyê belav dikim. Walî da îro zindî ser her sêka mêze dikin gudar dikin. Ja ez dibêjim gelê temaşevanê ja îro em ê bi dengbêjê me yê ku şayê dengbêja şagirtî wana min bidinê. Belê gudar ke hela me ra çi dibêje min cara serî ew ne ku navçeya Qereyazê de mezin bûne hatine jiyana xwe çêkirine bela be bûne ser rûyê pêrê çûne bajarê Stenbolê Enqerê işte çûne bajarê ku Tirkiye de jiyana xwe çêkirine em gudar bikin bûna pêşê pey wî jî em êdî êdî bidinê. Melhê mêraniya xwe nede gotinê kine.